Bi vê munasebeyê ez gelkî ez gelkî hezîn im. Min hevalekî xwe 60 sal emir wenda kir. Min qaidekî Kurd bi nav û deng wenda kir. Çûna Mam Celal ez pê diêşim ne ji ber ku tenê dostekî min bû. Ji ber ku hebûna wî Kurdistan şên dikir. Hebûna wî Iraq şên dikir. Hebûna wî Kurdistana mezin jî şên dikir. Mam Celal ew siyasetmedar bû, karîbû ji Kurd re xizmeta gelek mezin bike, rojên şipêr bê. Lê mexabin qederê ew bir. Ji ber vê yekê ez dibêm ez gelekî hezîn im. Yek ji lawê Kurd ê karîbû xizmetê bike li çarhawîrî Kurdistanê me wenda kir. Yek ji însanê siyasetmedarê Şerqil Ewsat ê karîbû xizmetê ji miletên Şerqil Ewsat re bike me wenda kir. Xisareta me a Kurd gelekî mezin bû. Xisareta me a mentiqê gelek mezin bû. Barkirina Mam Celal hişt mentiqe li gelek ciya bêxwedî bimîne. Hereka Kurd ez hêvî dikim nebe ber dilê xwe kesek. Ez gişa eva birayê xwe yê Kurd Gişa siyasetmedar û însanê muhterem dibînim, lê ez tevî vî hawî ji Mam Celal yek bû karî bû me gişa bi riya rast gihînê û riya gi Kurdistanê aza bike. Ez îro bi du saliya Mam Celal selamê li hevalê Wî bi taybet ê Yekîtî Niştimanî Kurdistan dikim û ji wan dixwazim wek birayê xwe Yekîtî Niştimanî Kurdistan biparêzin. Celal çû Yekîtî Niştimanî Kurdistan biparêzin. Wexta Yekîtî Niştimanî Kurdistan biparêzin wê Kurdistanê biparêzin.